ji ahenga Cudî ji heybeta Gabar bi herikîna çemê Dicle ber bi bajarê berxwedêran ve. Daketê ji birca Belek bi hênkayiya tîna rojê xemilî bajar. Bi evîna mem û zînê şad bû dilê evîndaran. Cizîra botana evwar, şarê mîran, zanyar û hozanan. Vaye em li Cizîra botanê ne. Bajarê ku dîrok û xwezeya bedew di hembêza xwe de hebandiye. Dema mirov dibêje Cizîra botan gelek tiştê nebîra mirov. Cizîr navê dîroka ku seranserê wî bi berxwedanê hatiye honandine. Ji hebûna Nebî Nuh heta roja îro her tim pêxemberan, mîrekan, zanyaran û mezinan afirandiye. Dema mirov ji cihek bilind li bajarê Cizîrê dinêre, nîv giravek ku ji hêla çemê Diclê ve hatiye dorpêçkirin xuya dibe. Dicleya ji herêma Amedê dizê û heta Şet'ul Erab diherike, tevahiya bedewiya xwe li Cizîrê nîşanê mirov dide. Birca belek a dîrokî li keviya çemê Diclê bi tevahî îhtîşama xwe li ser piyaye û silavek germ dide Cudî û Gabar. Ew çiyayên bi heybet, ew çiyayên bedew. Ew medresa sor bû ku bi sedan alim û zanyar û rewşenbîran ji nav dilê xwe derxist. Nebî Nuh dema keştiya xwe li ser çiyayê Cudî bicih kir, rakir barê xwe û xeberda nava Cizîra botan. Mirovahî ji van diyaran zêde bû û belav bû. Xanî ne bela sebeb mem û zîn li vî warî bicih kir. Ew jî zanî bû ev bajar cihê aşiq û evîndara ye. Lewma berxwedêr dilketiyê vê bajarê ne. Ciyayî ji Cizîra botan feyz dikirin. Berxwedan ji van waran belav dibe. Werin careke din silavek bidin Cizîra botan û xwe bavêjin ber bextê sozdaran. Bi tîna rojê re avek vexwin ji çemê Diclê û careke din rûyê xwe li Cudî û Gabar vekin.